وەزیری دەرڤەی ئەمریکای رخنە لە رووسیا و چین دکە ji ber ku nehiştin alîkariyên mirovî derbasî Sûriyê bibe. Mike Pompeo wezîrê derveyê Amerîkayê daxuyaniyek belav kir, têde got ku destê her yek ji Çîn û Rûsyayê dixwînê de ye, ji ber ku mafê vîto li dijî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî bikar anîn û nehiştin alîkariyên mirovî ji Tirkiye û Iraqê derbasî Sûriyê bibe, ku ew alîkarî wê gehişt be milyonan kes yên pêwîst re. Pompeo serbar kir ku bikaranîna vîto ji aliyê her yek ji Çîn û Rûsya li dijî derbasbûna alîkariyan bo xelkên pêwîst re cihê şermezariyê ye. Li beramber bikaranîna vîto ji aliyê her yek ji Çîn û Rûsyayê ve li dijî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî, 13 endam di Encûmena Ewlehî de li ser biryarê erê kirin. Lê her biryarek ji Encûmena Ewlehî pêwîst e bi neh dengan li ser erê bikin, bi mercekî ku endamên herdem vîto bikar neynin. Biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî her yek ji Kuwêt, Belçîka û Almanya amadekir bûn û navaroka wê biryarê avakirina du xalên nû li ser sînorê Sûrî bi Tirkiye re û xalek din li ser sînorê Sûrî bi Iraqê re û alîkarî ta salekî derbasî Sûriyê bibe. Ji sala 2014 ve Ajansên Alîkariyê bi ser netewên yekgirtî ve derbasî Sûriyê dibin di rêya 4 xalan ve, ew jî li ser sînorê Sûriyê bi Tirkiye û Iraq û Urdunê re.